Doktor Selah Derwêş, Sekreterê Partiya Demokrata Pêşverûya Kurd li Sûriyê ji Qamişlo li gel min e. Doktor Xêratî, em ê li ser banga Rêberê PKK Abdullah Ocalan biaxivin û te dît PKK bi xwe jî bersiva wê bangê da. Min hez kir bizanibim ev bang û encamên vê bangê wê tesîra wê li ser Rojavayê Kurdistanê çi be? Doktor, hûn ê hûn ê sûdê çi jê bibînin? Yanî sûdeke çawa jê bibînin û wê ji bo we çi be? Spas, silav ji te û temaşevanê Rûdaw re. Ji xwe ev bang me gişa pîroz kir û me gişa erênî kir. Bangek bi rastî giring e. Ev bang berî anha jî hatiba gotin wê hîn giringtir baya. Ev bang ne a îro ye, yanî zû di tê de hatiye karkirin. Berêz Abdullah Ocalan û hevalê xwe jî tê di îş kirine û dewleta Tirkî jî tê di îş kirine û Bahçelî jî wek serokekî li Tirkî her tund bi nisbet Kurd ewî jî tiştekî wilo xwest ji hizba Kurdî. Delîlêk Tirkî jî giyaştî qenaetkê ke ev rewş nema dimeşe wilo. Xelk giş pê dihesin ke guhertinek wê di Rojhilata Navîn de çêbibe, îradak duwelî heye di guhertinê de. Tirkiye jî dixwaze berî mesele bigihê wê, pirsê hundirê xwe hinkî çareser bike û sivik bike ji bo meşakil û problemê meztir ji bo wê çênebin û ev bang bi rastiyê di wexta xwe de hat, ev bang ji mesleha miletê Kurd e û ji mesleha miletê Tirk e. Her du aliyê wê vê xwînê bisekinînin, her du aliyê wê xesareta siyasî û iqtîsadî û îctîmaî bisekinînin. Her du alî jî eger pêk bê wê bi ser kevin û ji xwe yanî a her giring ew e ku dewleta Tirkî xwedî qenaet û xwedî îrade be di çareseriya vê meseleyê de ji bo ku pê nêlîstin û hinek hebin pê bilîzin jî ji bo li pêşiya wan bisekine. Yanî ev ji nahiyakê de ji aliyê de de ev bang gelekî giring e ji bo xelkê Tirkî demokrat dikaribin ew jî li alî me bisekinin. Yanî heta do xelkê Tirkî demokrat newêrîbûn piştgiriya mesela Kurdî wilo eşkere bikin. Îro ew rê vedibik ew jî li kêleka miletê Kurd bisekinin û kêleka mafî wî bisekinin. Ev mesele gelekî giring e û em giş wek dibêje pîroz dikin û em dibînin wê gavek baş bê ber çareseriyê dê ji ber taliya talî şer jî mana em şer dikin ji bo em rokê li ser masa danûstendinê rûnên. Wexta Tirk dibêjin em ê li ser masê rûnên û Birêz Abdullah Ocalan jî dibê em ê li ser masê rûnên tu mane ji şer re namîne û ev şer dibê bi temamî bibe. Okey, doktor, ev eger lihevhatinek li Tirkiyê û li Bakurê Kurdistanê çêbibe di navbera PKK, Ocalan û hikûmetê de, ew tehdîdên ku niha li ser Rojavayê Kurdistanê hene ji aliyê Tirkiyê ve, ew tehdîd wê nemînin yan jî wê lawaz bibin? Divê lawaz bibin. Heger nemînin jî divê gelekî lawaz bibin. Wek dibêjî qonaxa ewil piştî wê nemînin. Ji ber ke Hucetêk Tirkî pê li me dixist ew hucet derin. Meselan qesede tesrîhek derxistî dibêje em eleqa me ji Tirkiye tune em Kurdên Sûrî ne. Tişkî me û PKK bi hev re tune. Ew hucet ji destê Tirka jî wê derkeve û wê wek dibêje daî nemîne carek dê hicûmî me bikin. Lê eger di baweriya me de mesele çareser bibe di orta Kurdê Tirkî û Tirka bi xwe de wê tesîrayê mubaşer hebe ji ber Tirkî, Kurdistana Tirkî miftak ji miftê gelekî giring e di çareseriya pirsa Kurdî li her çarperçeyê Kurdistanê. Wê tesîrê li vir jî bike di baweriya min de wê tesîrê li Kurdistana Iraqê jî bike. û heya derecakê wê tesîrê li Kurdistana Îranê jî bike ji bo ku em karibin îstîfadê jê bikin divê em giş alîkar bin vê bangê re vê bangê bibin serî û em siyasiyen karê xwe bikin bi şeklekî bi rengekî aqilmendî baqil. Bi uslûbekî ke xelk giş li kêleka me bisekinin, ew sîfeta îrhabê jî ak avêtibûn ser pkk ew jî divê bê hilanîn û çareseriyek ji mesela Apo û ji Apor jî bimîne. Ji xwe em bi hêvî ne ke Apo jî ji hepsê derxin, Apo karibe bêtir rolekê bilîzê ji bo çareseriya vê pirsê û ji bo banga xwe bêtir bibe serî. Belê. Doktor, min ji bo vê mesela banga Ocalan kiribûyî mîvan lê ez hatim stûdyo min dît ku Ehmed Şer'a fermanek derxistiye heft kes ji bo komîteya yanî weke komîteya amadekirina nivîsandina destûra Sûriyê amade kiriye. Mijareke din e bêguman lê gelekî girîng e Kurd tê de tune ne Doktor Selah di nava wê komîteyê de. Tu tu vê biryara Ehmed Şera Serokê Sûriyê çawa dibînî? Destûrek tê amadekirin ku Kurd 15% ji nifûsa Sûriyê ne lê di nava wê komîteya destûrê de Kurd cih nagirin. Kak Dilbixwîn ev ne cara ewil e ku Ehmed Şera me bêpar dike. Ehmed Şera di kongrê xwe de jî kongrê wetenîk çêkir. Kurd bêpar kirin. Yanî munezematê Kurdî, partiyên Kurdî, bîrbirên Kurd kes dawe nekir û anha jî destûr, îca destûr xelkê Xelkê destûrê jêr lazim in ki ça yanî binivîsin. Em nizanin ev kes kî ne bi rastî. Heya niha her heft jî belkî Behiya Mardînî nas dikin, sehefiyek bû. Ana ê din her şeşê de em wan nas nakin. Yanî bi şeklekî ferdiyetê heya niha teamulê dike û ev şekil, ev reng Sûriyek nuh zehmet e dîsê ava bike. Tevî ku em gelekî dilxweş in ku karibe binecihe û Sûriyek nuh ava bike û pêkhatiyê Sûriyê gişî tê dê muşarik bin, lê bi vî rengî gelekî zehmet e. Bi vî rengî tenê xwe terwîj dike yanî xwe pêk tîne û xelkê li kêleka xwe qismekî li kêleka xwe dihev. Ev şeklê nivîsandina vî şeklî ji destûrê re bi rastî ebeden ne emelî ye û wê ew jî astengiyê mezin bibîne û Ehmed Şerh anha di problemekê de ye yanî anha barekî mezin li ser milî wî ye. Tirk dextê lê dikin, Ereb ji alîkî dextê lê dikin, Ewropa ji alîkî dextê lê dike. Wê bi kêr bide û bistîne, bi kêr wek dibêje bi kêr mesela xwe bibe serî, wê kê qaneh bike, kê aciz bike, evana giş pirs in li ser milî wî ne û îca pirsê mestir jî tîne ser milê xwe wek dibê pêkhatê Sûrî Guh nade wan û tenê mesela ew xelkê extiyar dike û ew xelkê dinirxîne. Ez dibêjim ev ya ne Kurd li jê razî ne û ne xelkê Sûrî demokrat tevayî jê razî ne. Gelekî spas Doktor Selah Derwêş, Sekreterê Partiya Demokrata Pêşverû ya Kurd li Sûriyê ji bajarê Qamişlo. Mala te ava Doktor. Spas.